لاورên bihestî pişt, masî. Masî di destpêka lawirên ên bihestî pişt yên di avê de jiyan dikin tê. Çêkera labatên wan ji bo mallavvaniyê dest dayiye. Laşên wan bi pulan dûrpêç kiriye. Bi hindanê bi guhikan pêk tînin. Dilê wan ji du çavikan pêk tê. Bihêkan pir dibin, lê kurk nakevin, bi çêlikên xwe re elixdar nabin. Bergirtina hêkan di avê de pêk tê. Guherînê derbas nakin, li ser şênatî û lawirên biçûk têmar dibin. Qerqodeyên wan ji hestiyên moyîn pêk tê. Nirxa tîmarê yê hêkên masiya kevyar pir bilind e. Masiyên sor û masê bang di ava şirîn de jiyan dikin.